Silav roj baş hevalno hêvidarim herkes baş e çend û çên ku me amade kirine vê sibê dixwazim ji we re pêşkêş bikim pêşî ew plan û projeya Rojavayê Kurdistanê ya tevlîbûna nava artêşa nû ya Sûriyê tevlîbûna Qesedê ya nava artêşa nû ya Sûriyê artêşa ku nû ava dibe ne a berê û her wiha sazî û dezgehên Rêveberiya Xweser çawa dikarin entegre bibin sazî û dezgehên Sûriyê çawa dikarin entegreyê Rojava bibin entegrasyon dualî ye me ji we re gotibû ne yekalî ye wextê ku dewletekî ji nû ve ava dibe her du alî li hev dikin kamerû çawa bi kîjan şertan dikare bi hev re bijî ya mühim ew e aliyê piçûk tevlî aliyê mezin nabe mezin û piçûk jî tune ye aniha wextê ku merûv li rewşê dinêre aliyê piçûk aliyê Şamê ye Rêveberiya Xweser 14 sal li ser piyan e Xweser e pir milletên cuda li wê derê aram in dewlemendiya Sûriyê qismên mezin li wê derê cih digire petrola Sûriyê temamî li wê derê cih digire yani em dibêjin aliyê mezin Rojavayê Kurdistanê ye Rêveberiya Xweser e lê wextê ku entegrasyon çê bibe hevûdû qebûlkirin çê bibe wê demê zemînekî hevbeş tê avakirin tên Mazlûm Ebdî xwe îfade dike li ser mijarê dewleta Tirkiyê li Hemasê li cem Hemasê yan jî li Xezayê xwe îspat nekiriye hêjî normal li gorî şertan navbengkar e wezîfeya ku Amerîkayê daye Tirkiye wezîfeya navbengkariyê ye dibe Hemasê bêçek bike li Xezayê rê li ber aramiyê ve bike ne tenê Hemas jî çiqas rêxistinên çekdariyên herêmê hene bibe navbengkar ji bo ku ew çek û silahê xwe dayînin ji Xezayê derkevin dewleta Tirkiye erka xwe pêk nayîne ya hêz û quweta wî tune ya jî bi zanebûn naxwaze Hemas çekan dayîne li ser vê menûçe amadekirine hevano welatên kendavê giliyê dewleta Tirkiyê kirine li cem Amerîkayê wekî din meseleyekî din jî heye mesela tezkere dewleta Tirkiye amadekariya operasyonekî dike hem li ser Rojavayê Kurdistanê hem li başûr ew jî em niha em ji we re pêşkêş bikin we got erê em ya dayînin ser ekranê bila li vê derê be hûn hemî bi xêr hatin hevalna Fermandarê giştî Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlûm Ebdî ragihand ku hikûmeta Sûriyê û wan di prensîp de li ser planekî li hev kiriye ku Qesedê wekî komekî tevlî artêşa nû ya Sûriyê bibe. Fermandarê giştî Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlûm Ebdî ji ajansa AP re axivî. Rêveberiya nû ya Sûriyê ya di desthilatdariya Ehmed el-Şara de serokê berê YHTŞ bû bixwe Colanî bû wê demê naviya Ehmed el-Şara li gel Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê peymanekî mor kiribû dehê adarê peymana meşhûr li gorî wê peymanê diviya bû Qesedê tevlî artêşa nû ya Sûriyê bibe lê hûrgilî ne zelal bûn detay nedihatin zanîn bi cîhanîn hatibû rawestandin xala sereke yan nakokî ew bû ka gelo Qesedê wê wekî yekîneyekê hevgirtî di nava artêşa nû ya Sûriyê de bimîne yan hêz were belavkirin endamê wê bawekî takekesî di nava artêşa Sûriyê ya îro de cih bigire mesele ev bû tabi dewleta Tirkiye dixwaze Qesedê belav bibe endam şervan yek bi yek tevlî artêşê bibin xewne xwe de dibîne tiştekî wisa nabe Fermandarê giştî yê Qesedê Mazlûm Ebdî da zanîn ku her du aliyan niha li ser mekanîzmeyekî li hev kirine ji bo tevlîbûnê em qala hejmareke mezin dikin bi dê hezaran esker leşker her wiha bi hezaran hêzên ewlehiya navxweyî hene amade ne bikevin tifaqê bi artêşa nû ya Sûriyê re ev hêz wekî komên din yên piçûk nikarin bawekî takekesî tevlî artêşa Sûriyê bibin em ê wekî pêkhateyên leşkerî yên mezin yên ku li gorî rêbazên Wezareta Parastinê hatine avakirin tevlî bibin Mazlûm Ebdî diyar kir ku wan komîteyekî amade kiriye niha bi Wezîrê Parastinê yê Sûriyê re bi berpirsên din yên leşkerî re niha di nava xebatê dane da ku mekanîzmeyên guncaw diyar bike niha ev komîteya eskerî ya Rojavayê Kurdistanê ya Qesedê çûn û hatina wana Şamê divan rojên dawiyê de zêde biye dibe ku aliyê din jî werin Rojavayê Kurdistanê êdî ew tekilî çêbîye êdî niha rêw rêbazekî mekanîzmeyekî digerin
çawa meru bikaribe tevlîbûnekî çêbike weke kom. Mazlûm Abdî destnîşan kir ku ew li bendê ne endam fermandarên Qesedê yên ku tevlî artêşa Sûriyê bibin erkên baş bi dest bixin di Wezareta Parastinê ya Sûriyê de. Di fermandariya artêşa nû ya Sûriyê de jî ew ê di qadên bilind de wisa cih bikirin ku biryara wan derbasdar be. Ew muhîm e. Yani bikaribin ferman bidin, talîmat bidin. Yani hem Wezareta Parastinê ya Sûriyê de hem jî fermandariya artêşê de. Ew ê cih baye bilind bi dest bixin. Qesedê di nava zêdetirî 10 salan de ji ber ku pêşengiya şerê li Daişê li hember Daişê kiriye, xwedî tecrübeyekî mezin ya eskerî ye. Yani ji heteşê zêdetir xwedî tecrübe ye. Artêşa nû ya Sûrî ava bibe, mecbûr dikeve kontrola Qesedê. Ji ber ku wan perwerdehî dîtiye, bi taybetî di perwerdeya Amerîkayê re derbas bûne. Bi qasî ku em pê hesiyane, Amerîka li rojata navîn baweriya xwe bi tenê Qesedê tîne. Di têkoşîna li hember Daişê de xwe îspat kirine. Ji ber vê yekê Amerîka ji Qesedê re dibêje artêşa nû ya Sûriyê ava dibe, dibe tu tîde cih bigire. Yani Qesedê weke beşekî artêşa xwe dibîne Amerîka. Jê re bütçe jî amade kiriye. Yani di demekî herî xedar da wextê ku Daîş beşekî mezin yê Iraqê Sûriyê kontrol dikir, Qesedê tevlî şer bû. Bi ser ket. Yani Qesedê bi alîkariya hevpeymaniya navnetewî bi pêşengiya Amerîkayê di sala 2019 de dawî li hebûna Daişê anî li ser erdê Sûriyê veya serkeftinekî pir mezin e. Ji ber vê yekê ji wê demê ve êdî Rojavayê Kurdistanê azad e. Em çi dibêjin? Rojavayê Kurdistanê ji Sûriyê nehatiye girtin. Rêveberiya Xweser ji Şamê nehatiye girtin. Di berdêla têkoşînekî pir mezin de ji Daişê hatiye bi dest xistin. Yani hatiye rizgarkirin. Yani kesî cihêxwazî nekiriye. Di wê manayê de. Ev mühîm e. Şam îro nikare dew bike. Yani dewa erdê Rojavayê Kurdistanê bike. Ji ber ku me ji wan negirtiye. Hevan no. Mazlûm Abdî wekî din çi dibêje? Li ser bingeha tecrübe xizmeta xwe ya dirêj ew ê cihekî bi rûmet di nava artêşa Sûriyê de werbigirin, tecrübeya me wê bi bihêzkirina artêşê bibe alîkar. Abdî da zanîn ku hêzên ewlekariyê yên li Rojavayê Kurdistanê jî wê tevlî hêzên ewlehiyê yên Sûriyê bibin. Abdî diyar kir ku ew di serdana xwe ya vê meheya Şamê de bi Ehmed el Şara bi berpirsên din re civiyaye, di wê civînê de di prensîbê de li hev kirine. Mekanîzmeya tevlîbûna Qesedê di nava artêşa Sûriyê de jî wê çawa bibe, niha ev civînên ku me behs kirin, ew ê di nava xwe de biryara bidin. Civîna Mazlûm Abdî Ehmed el Şara di demekî de hate kirin ku alozî gelekî zêde bibûn. Mesela hem wextê ku ew dehê Adarê peyman hate îmzekirin alozî gelek zêde bibûn, komkujiya li hember Elewiyan çêbibû, hem jî beriya hefteyekî dema dîsa hevdîtin çêbû, li Helebê êrişê ser taxên Kurdan kirin. Tabii kîjan hêzan êriş kir, ew jî me ji were got tê zanîn. Yani hêzên girêdayî dewleta Tirkiye êriş kirin. Wekî din hevan no. Yani ji xwe hilbijartin çêbûbû cih nedan heremên Kurdan ji rêveberiya Xweser. Di navbera hêzên ewlehiyê yên Sûriyê û Qesedê de li taxên Şêx Mehsûd Eşrefiyê li wê derê pevçûn derketibû. Du şervan yani jî du kesên sivîl şehîd bibûn wê derê. Yani balkêş ya balkêş ew e alozî hêjî bi dawî nebûne. Bi heteşê re, bi rêveberiya Şamê re danûstandin hene, lihevkirin heye, lê aloziyên li Helebê bi dawî nebûne. Çi nîşanê me dide? Bandora dewleta Tirkiye ya li Helebê ye. Xuya ye çetên girêdayî dewleta Tirkiye ne bi uniformayên artêşa Sûriyê tev digerin. Ji ciyê ciyên me hin agahî jî wergirtine. Yani dibêjin mirovên colanî tên herêmê nikarin tesîr li wan çeteyan bikin. Çeteyên ku rê girtine. Dixwazin dorpêş bikin her du taxên Kurdan. Yani çeteyên colanî nikarin bandor li çeteyên dewleta Tirkiye bikin. Wekî din hevan no.
Yani abdî çi dibêje bi cîhanîna peymana di navbera Şam û Qesedê de dikare di çareserkirina gelek pirsgirêkên din de jî bibe alîkar. Yani rêve dike. Tevlîbûna Qesedê ya nava artêşê ev gava destpêkî ye êdî pê derpê merûv dikare bide bistîne li ser meseleyên din jî. Dewlemendiya Rojavayê Kurdistanê petrol heye, ajotin heye, çandinî heye. Yani kuştinên mezhebî yên ji aliyê çekerên hikûmeta Sûriye ve hêzên ewlehiyê yên Sûriye ve li herêmê Peravê, Laskiye Tertus li Sûriyê wekî din yani dibêje di nava xelkê Rojavayê Kurdistanê de tirs çêkir. Yani ev jî pir normal e, xwezayî ye. Milletê rêveberiya xwe ser Kurdên Rojavayê Kurdistanê milletê din jî tirsiyan. Ketin panîkê bi qismekî. Ji ber êrişên li hember dûrziyan, ji ber êrişên li ser Elewiyan naxwazin tiştekî wisa were serê wan, tedbîrên xwe zêdetir dikin. Ji ber vê yekê bi 4 destan bi Qesedê digirin. Yani naxwazin pergala xwe hilweşînin, tedbîr mühîm e, yeketî mühîm e. Millet yani millet naxwaze Qesedê xwe belav bike bi to awayê. Sebebê ku hevano, sebebê ku Qesedê heta niha şertên peymana dehê adarê pêk neaniye jî ew komkujîn e. Komkujiyên li ser Durziyan, ew êrişên hikûmeta Şamê ên li ser derdorê ji ber ku aramî pêk nehatiye peymana dehê adarê jî zehmet e. Mesela Mazlûm Abdîye du sê gotinê wî jî bibêjim paşê derbasê mesela din bibim. Dibêje em bawer dikin ku eger di peymana dehê adarê de pêşketin çê bibe, hemû xalên wê bi pratîkî werin bi cîhanên. Em ê karibin rê li ber dubarebûna komkujiyan bigirin. Ji bo ku di paşarojê de rê li ber êrişên mezhebî yên bi vî rengî werin girtin, divê li hevhatinekî çê bibe, tê de hemû Sûriyeyî xwedî mafên wekhev bin, beşdarê avakirina dewleta nû bibin. Qesedê di nava dewleta yekgirtî de parêzvaniya sîstemeke nenavendî dike ku desthilat di navbera navend û parêzgehan de were dabeşkirin. Ev jî hate femkirin. Hikûmeta navendî ya li Şamê ditirsiya ku pergala nenavendîbûn bibe sedema dabeşbûnê perçebûna Sûriye. Abdî her wiha got bi cîhanîna peymana dehê adarê tê watiye ku hemû sazî dezgehên sivîl, dezgehên aborî leşkerî yên li Rojavayê Kurdistanê wê tevlî desthilata Şamê bibin. Binêrin. Ev hevokek pir mühîm e. Mazlûm Abdî dibêje bi cîhanîna peymana dehê adarê tê kîjan watê? Hemû sazî dezgehên sivîl, aborî, leşkerî yên li Rojavayê Kurdistanê wê tevlî desthilata Şamê bibin. Me pirsgirêk li ser vê yekê dîmîne ka gelo Tirkiye wê tevlîbûna Qesedê ya nava artêşa Sûriyê wekî yekîneyeke hevgirtî qebûl bike yan na? Ankara Qesedê ji ber pêwendiyên wê yên bi Partiya Karkerên Kurdistanê re wekî rêxistinekî terorîst dibîne, hê jî wisa ye. Mazlûm Abdî li ser vê yekê dibêje ez bawer dikim ku eger em Sûriyeyî di nava xwe de li hev bikin, wekî ku nihat qewime, tu hince tu behaneyên Tirkiye namîne ku müdaxeleyê nava axa Sûriye bike. Me li ser tevlîbûna Qesedê ya nava artêşa Sûriye hinekî nermbûn dîtiye di helbesta dewleta Tirkiye de. Dibe me dîtiye. Qas rast te nizanim. Nahêvanlo Tirkiye dixwaze dema operasyonê li Başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê dirêj bike. Yani çima tam di vê demê de behsa operasyonan dikin. Recep Tayyip Erdogan tezkereya ku destûrê dide operasyonên derveyî sînoriyên li Başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê ji bo 3 salên din ji bo were dirêjkirin, ev tezkere şandiye parlamentoyê ji bo were erêkirin. Ev gav di demekî de hate ku Tirkiye ji sala borî ve behsa pêvajiyeke nû ya çareseriyê dike. Di tezkerê de wekî hincet hate nîşandan ku li heremên sînor yên bejayî yên Başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê gefa terorê berdewam dike. Yani ev gotina wan e. Aramiya mayînde hîn nehatiye dabînkirin. Rewşa heye ya li Iraqê û Sûriyê wekî gefa ewlekariya netewî ya Tirkiye hatiye binavkirin, dibêje berdewambûna gefa terorê, nebûna aramiyeke mayînde ji bo ewlekariya me ya netewî xeteriye
tehdîte gefe. İddiayên dewleta Tirkiye evin. Di tezkerê de hate destnîşankirin Tirkiye giringiyeke mezin dide parasına yekparçeyî yeketiya netewî aramiya Iraqê. Lê di aynê demê de hebûna PKK ya li Başûrê Kurdistanê wekî gefekî dibîne. Hewldanên cudaxwaz yên li ser bingeha etnîkî rast gefê li aştî herêmê aramî û hewlêkariya welatê me dixwin. Yani gotina ku em jê hez nakin ev e binêrin. Hemî xebatên di derbarê etnîsîtê de mafê Kurda yani dew û doza Kurdayetî ji bo xwe weke gef dibînin. Yani divê hebûna te ji bo min gefê tehdît e. Wekî din manewî tune ye. Ji ber ku milletê Kurd ji bo çi tê dikoşe? Ji bo hebûna xwe bixe bin statûyekî, bin garantiyekî. Ji bo wî tê dikoşe. Wekî din mesele ne. Ev faaliyet jî ji bo dewleta Tirkiye gef e. Di beşa tezkerê ya di derbarê Sûriye û Rojavayê Kurdistanê de jî PYD YPG hatine hedefgirtin. Dibêje PYD YPG ji ber Rojava mesela dibêje vana partiyên cudaxwazin, dabeşkerin, vana red dikin tevlî Sûriye bibin. Halbuki hemî derew e. Mesela divê aramiya mayînde ya li welêt asteng dikin. Di tezkerê de her wiha hate diyarkirin ku divê piştgirî bêdayîn xebatên navnetewî yên ji bo pêşxistina derfet û kapasiteyên Sûriye yên li dijî terorê, paxişkirina mayînan, tespîtkirin ji holêrakirina çekên kîmyewî. Ya pêşxistina derfet û kapasiteyên Sûriye yên li dijî terorê ji bilî Qesedê kesekî nake. Yani vê derê de hûn di rûtiye dibînin. Dewleta Tirkiye terorîzmê pêş dixe, çeteyan pêş dixe, Qesedê li hember wan tê dikoşe, hatine vê derê de dibêjin divê em kapasiteya Sûriye ya tekoşîna li dijî terorê zexm bikin. Yani ev dibendî û di rûtiya wan wekî din biryarên Konseya Ewlehiya Netewî yekbûyî heye ên di derbarê rêzgirtina yekparçayî axa Iraq û Sûriye. Mesela li gorî wan Iraq hêjî perçe nebiye. Li gorî wan hêjî Sûriye perçe nebiye. Biryarên netewên yekbûyî hene ji bo Iraq û Sûriye yekparçeyî bimînin. Destûra şandina leşkeran ya ku ji bo Iraq û Sûriye cara yekem didiyê di sala 2014 de hatibû dayîn, wekî din jî 2023 de jî hatibû dirêjkirin. Mesela eger ev tezkere li parlamentoyê were qebûlkirin, ev tezkereyê ku niha Tayyip Erdogan li pê wê ye, wê ji bo 3 salan were dirêjkirin. Heta dawiya sala 2028 mafê dewleta Tirkiye heye kengê bixwaze dikare êrişê ser Rojavayê Kurdistanê bike, êrişê ser Sûriye bike yan jî Başûrê Kurdistanê. 3 sal ew wî heqê di destê xwe de digire. Halbuki ana pêvajo heye em virda wê de dibihîsin ku hevano dewleta Tirkiye niha li pê operasyonan e. Qereqolan ava dike, mirovan amade dike. Mesela pergala cerdevanan hê ji holê ranekiriye. Niha mesela meseleyekî din jî heye, ji we re bêjim, Erebistana Siûdî, Behreyn, Îmiratên Yekbûyî yên Ereb ji Donald Trump re name şandine, hem jî nameyekî bişiyarî, lezgîn, acîl ku plana wî ya piştî şer ya ji bo Xezayê di xeteriyê de ye. Dikare hilweşe. Plana Trump hebû ya ji 20 xalan pêk dihat. Yek ji wan xalan divê Hamas dev ji çekan berde. Welatên kendavê ji qesra Spî re gotin heta ku Hamas kontrola xwe ya li Gaza biparêze û çekan bernede, em wekî her sî welat em ê tevlî ji nû ve avakirina Xezayê nebin, em ê wê derê fînanse nekin. Mesela di gilînamê de tiştekî din jî heye, welatên navbenkar Tirkiye, Qeter, Misir têne sûcbarkirin ku di bêçekirina Hamasê de û di xebatên ji bo bêçekirina komên din û Hamasê de wekî navbenkar karê xwe pêk neanîne, têk çûne. Yani xwe nadin ber meselê. Qeter, Tirkiye, Misir. Hêz û quweta wan têrê nake ji bo ku Hamasê bêçek bikin.
ya terêna ke ya jî naxwazin. Ez dibêjim dewleta Tirkiye naxwaze Hamas pêçek bike sibê du sibe di mesela Sûriyê de yan jî dewleta Tirkiye êrişê ser Rojavayê Kurdistanê bike. İsrail bikeve dewrê pêdiviya dewleta Tirkiye bi Hamasekî çekdar heye. Ji bo ku Hamasê li hember İsrailê bide xebitandin. Qet nebe aciz bike. Dewleta Tirkiye niha Donald Trump dixapîne. Kurdan dixapîne, İsrailê jî dixapîne, Hamasê jî dixapîne. Dewleta Tirkiye niha dixwaze hinek wisa li gorî xwe, li gorî faydeyê xwe her kesî bixapîne. Mesele hinekî berfireh heye hevano. Tiştek ku mijwara pêşkêş kir ev e, ez hema nûçeyên deqeya dawî binêrim. Eger di nava bültenê de tiştekî hatibe, hatibe. Deqekî. Me ewsa kiribû hevano. Tamam. Vê gavê tiştekî wisa lezgîn xuya nake. Elbet gelek nûçe hene. Lê tiştekî lezgîn ku ez bikarim vê gavê ji we re pêşkêş bikim tune. Di nava rojê de tiştek çêbû ez ê hewl bidim ji we re pêşkêş bikim mal hevano. Hatir ji we dixwazim bihêviya rojên xweş azad dem baş.